Careke din em wekî Rêxistina Jin Kongra Star em êrîşên dewleta Tirk ya dagirker li ser herêmên Bakur Rojhilatê Sûrî şermezar dikin û em bêdengiya tevahî cîhanê li beramberî van êrîşên ku bê navber di riya balafirên bê mirov yê dewleta Tirk ku di her kêliyekê de li ser ezmanê Bakur Rojhilatê Sûrî de digere û hîn bêhtir xeteriyên mezin li ser em bêjin erdnîgariya Bakur Rojhilatê Sûrî de dide meşandin. Ji bo vê yekê jî em rexne dikin û şermezar dikin taybet bêdengiya cîhanê û her wiha êrîşên dewleta Tirk li ser herêmê. Ji xwe wekî ku hûn jî dizanin êrîşên dewleta Tirk ji çirûska şoreşa 19 Tîrmehê heta niha ku her car bi rengekî bi awayekî Dixwaze destkeftiyên şoreşa jin hîn bêhtir, destkeftiyên şoreşê em bêjin di riya hedefgirtina kesên pêşeng, di riya hedefgirtina kesên ku em bêjin bê navber asta tekoşînê bilind dikin, di nava civakê de xebatên civakî, sivîl, rêxistinî, leşgerî didin meşandin. Her tim di van aliyan de em bêjin êrîşê Dewleta Tirk bê navber li ser van pêşengan hatiye kirin. Li aliyekî din de jî em bêjin êrîşên li ser rûyê erdê ku ev çend sal in bê navber di alî hinek bajaran de şer nehatiye sekinandin mîna Zirgan di alî Til Temir de her wiha li alî Kobanê, li alî Eyn Îsa li van herêman û tevahî Bakur Rojhilatê Sûrî de her tim em dikarin bêjin rojane Lêdanên em bêjin ji alî dewleta Tirk li ser gelê herêmê, li ser civakê, li ser em bêjin li ser zarokan tê meşandin. Her wiha ev jî aliyekî wê. Aliyê siyemîn jî aliyê ku me di demên dawî de dît ku dewleta Tirk ya dagirker çawa di di rojekê de ew qase em dikarin bêjin binesaziyên civakê Hedef girt him cihê petrolê, him cihê avê, him cihê em bêjin nexweşxanê, him em bêjin cihê hedîqak bi ewek bi. Li tevahî cihên ku girêdana derecayekê a civak bi van ciyan heye îhtiyacê civakê, cihê îhtiyacê civakê me dît ku çawa kir hedef. Di van her sê aliya him me got li ser rûyê erdê him hedefgirtina pêşenga him binesaziyên civakê ev yek di nava van deh salan de em dikarin bêjin nehatiye sekinandin. Êrîşên dewleta Tirk di deh salên ku em bêjin di tevahî qadên jiyanê de li ser xebatên rêxistinî, civakî, em bêjin siyasî, medenî, sivîl, leşgerî nehatiye sekinandin. Ev li pêşiya tevahî çavên dinyayê. Ev yek çima êrîş dike? Dewleta Tirk li welatekî ye, em li du welatekî cuda de jiyan dikin. Dewleta Tirk ji ber ku dewletekî rastî jî dagirker e, dewletekî ku li ser xwînê hatiye avakirin, dewletekî bi hişmendiya ku em bêjin dagirker, nejadperest, olperest, hişmendiya hişk a ku em bêjin 5000 sal Di mêjiyê yanî em bêjin zilamê ku vê yekê birêve dive taybet Erdogan bi van taybetmendiyê ku mezin bûye û hîn bêhtir xwe li ser birêxistin dike. Ser vî esasî jî her tim mejiyê ê ku dagirkeriyê êrîşî derdor dike. Ne tenê êrîşên Bakur Rojhilatê Sûriyê, êrîşî giştî Kurdistanê dike. Êrîşî giştî Rojhilata Navîn dike. Û vê yekê ji xwe re maf dibîne. Ji ber ku ev ne ne di kêliyekê de hatiye çêkirin, ev ne bûyerekî ku rojekê di nava dîrokê de hatiye çêkirin. Ev êrîş êrîşên ku em dikarin bêjin dîrokî nin ku dewleta Tirk êrîşî Kurdistanê dike, êrîşê xêr û berketa Kurdistanê dike û êrîşî berhemê Kurdistanê û taybet nasnama gelê Kurd, jina Kurd, ciwanên Kurd dike. Ji bona vê yekê em dikarin bêjin êrîşên dewleta Tirk Li ser nasnama gelê Kurd êrîşekî ku dixwaze qirkirina gelê Kurd bîne. Ji bona wê jî ji dîrokê ve heta roja îro zêdetirî 40 salî bê navber tekoşîn li beramberî dagirkeriya dewleta Tirk û hişmendiya wê hatiye kirin. Yek ji mîrasên tekoşîna gelê Kurd ku îro li Bakur Rojhilatê Sûrî de xwe bi xwe bi em bêjin bi proja netewa demokratîk Biratiya gelan, pêşengtiya jin, civaka ekolojîk, civak êdî xwe bi xwe xwe rêve dibe û civakekî demokras, wekhev, azad ava dike. Ev yek bi têkoşîna gelê Kurd ji dîrokê bû nimûne. Niha di sedsala 21emîn de em dikarin bêjin Bakur Rojhilatê Sûriyê dibe nimûneya aşîtî, azadî û wekhevî û em bêjin jiyana komînal. Ji ber ku her diçe. Ev tekoşîn em bêjin divê modêl, modêla demokrasiyê, modêla wekheviyê, modêla ku gel çawa gelê herêmê bi hev re jiyan dikin, ev yek metirsiyekî mezin li cem dewleta Tirk çêdike û êdî hîn bêhtir dixwaze êrîşên xwe gûrtir bike, xurtir bike û di encamê de ku em dibînin çawa di nava van 11 salên şoreşê de êrîşê wan bê navber li ser erdnîgariya me tê meşandin. Lalîkî din de em dikarin bêjin di 11 Şibatê de ku careke din balafirên bê mirov yê dewleta Tirk êrîşî federasyona em bêjin birîndara kir di nava mala birîndaran de kesên ku perçeyên mezin ji laşê xwe ji bona rizgarkirina herêmê, ji bo rizgarkirina axê, ji bo avakirina civakekî demokras û wekhev li hember dewleta Tirk perçekî mezin ji laşê xwe dan. Car din ev birîndar birîndarên şer bûn yên ku taybet şerên li hember DAIŞ'ê kirin. Mirovahî tevahî parastin, dinya parastin bi bedena xwe, bi hişmendiya xwe, bi sekna xwe, bi helwestê xwe. Ji bona wê jî me dît ku îro rastî jî di 11 Şibatê de kesê ê ku em em bêjin li hember DAIŞ'ê şer kirin û DAIŞ têk birin, heyê ê ku hat piştgirtiya DAIŞ'ê bike, heyê ê ku em bêjin dixwaze tola DAIŞ taybet rake, ew jî kî hevkarî wî dewleta Tirk yanî ê ku em dikarin bêjin serkêşê wan e, pêşengê wan. Dewleta Tirk pêşengê artêşa DAIŞ e, pêşengê em bêjin nejatperestiya ku dixwazin di nava gelan de û civakan de û qirkirina ku dixwazin nava civakê de bidin avakirin, ev ji wan ji taybetmendiyê wan e. Ji bona wê jî di vê dîrokê de êrîşî mala birîndara kirin û deh hevalê me yên ku bi qehremantî, bi lehengî, bi dilsozî û welatparêzî di tevahî kêliyên jiyanê de, di her qadekê de, di her bajarekî de, di her taxekê de, di her gundekî de ji bo rizgarkirinê, ji bo avakirinê, ji bo birêxistinkirinê, ji bo wekheviyê her du hevalê me em bêjin bi dilsoziyekî mezin û bi em bêjin qehreman qehremantiyekî mezin ku di nava tevahî xetên şer de, di nava tevahî cebheyên şer de tekoşînekî bê navber li hember DAIŞ'ê dan meşandin. Ev her du heval em taybet dikarin bêjin heval hevalên ku rastî bi rihê hevaltiya xwe, bi sekna xwe, bi welatparêzîbûna xwe û bi girêdana xeta azadiya jin ya ku dihatin naskirin. Li tevahî qadên jiyanê de ji bona dilsoziya girêdana xeta hevalên şehîd, him em dikarin bêjin ji bona civakekî azad û wekhev karibe ava bike, her tim her du heval bi nimûneyên xwe yê mezin di nava civakê de dihatin naskirin û taybet di nava mala birîndara de jî tevî ku em bêjin perçeyên mezin ji laşê xwe dabûn, lê belê bi îradeyekî xurt û bi seknekî xurt û bi hezkirinekî kar û xebatê xwe tekoşîna xwe di mala birîndaran de û di nava civakê de didan meşandin. Ji bona wê jî her du hevalên ku em dikarin bêjin pêşengê şorişa me, pêşengê xeta azadiya jin, pêşengê avakirina modêla demokratîk ya ku li Rojava, Bakur Rojhilatê Sûrî de dan avakirin, her du pêşengê ku li beramberî dagirkeriya dewleta Tirk û çeteyên DAIŞ'ê de berxwedanên dîrokî em bêjin nîvisandin. Her du heval yanî şehîd ketin. Em dixwazin di serî de sersaxiyê ji malbatên her du hevalan re bixwazin. Sersaxî ji bo tevahî gelê Bakur Rojhilatê Sûrî û Kurdistanê ku rastî jî her du heval bi vê fedekariyê bi vî awayî şehîd ketin. Ji bona wê jî girêdana me bi xetê hevalê şehîd him em bêjin di demên herî dawî de ku ev êrîşên dewleta Tirk ne tenê li ser her du hevalan lê belê beriya niha jî kêmî em dikarin bêjin mehekê li Kerkûkê hevala me Zelal Zagros careke din di riya mîtên dewleta Tirk de hate hedefgirtin û hevala me ku 35 salan bê navber li tevahî Kurdistanê û Rojhilata Navîn kar di nava civakê de dida meşandin, me dît ku çawa hate hedefgirtin. Di vê heyvê de taybet em dikarin bêjin. Heval Zelal Zagros her wiha em bêjin beriya heval Zelal jî her du hevalê me Yusra û heval Rîhan ku cawa cardin bi belafirên bê mirov yê dewleta Tirk her du heval hatin hedefgirtin. Yanê em tiştê ku dixwazin bêjin rastî jî êrîşên dewleta Tirk di dereceyekê de li ser pêşeng û endizyarê vê şoreşê ye. Li ser pêşengê ku rastî vê civakê bi rê ve dibe û nimûneyên mezin di nava vê civakê de dide avakirin. Ji bona wê jî di nava vê salê de û di nava salên borî de her tim di dereceyekê de me dîtî êrîşên dewleta Tirk li ser hevalên pêşeng û endizyarên vê şoreşê ye. Ji bona wê jî ew ji vê yekê ditirse. Yanî tê diyarkirin ku dewleta Tirk ji hêza jina zane ditirse. Ji zanebûna jina zane ditirse. Ji pêşengtiya jinên zane ditirse. Lewma van êrîşan di dereceyekê li ser pêşeng û endizyarê şoreşê pêk tîne. Ji bona wê jî dixwazin bi van êrîşan armancê wan ew e ku dixwazin îrada jinên zane bişkînin, lewaz bikin û projeya ku bi pêşengtiya jinan Netewa Demokratîk tê pêşxistin, dixwazin vê projeyê navaroka wê vala bixin di riya hedefgirtina pêşeng û destkeftiyên vê şoreşê. Ji bona wê jî em dixwazin vê yekê bibêjin wekî rêxistina jin Kongra Star em dibêjin her ku hevalekî me şehîd dixin bi dehan heval Zelal çêdibin, bi dehan heval Rîhan çêdibin, bi dehan heval Yusra çêdibin, bi dehan em dikarin bêjin heval Sorxwîn çêdibin, bi dehan heval Azadî çêdibin. Ev heval wê her tim em bêjin ji bona civak wê nimûneyên mezin bin. Ev heval bi sekna xwe û bi berxwedana xwe wê ji her cîlekî pêşerojê re berxwedana van hevalan û dîroka van hevalan bê xwendin û bê gotin. Ji bona wê jî ew ê nikaribe di riya van êrîşan îradeya jina zane û jina ku bi felsefeya netewa demokratîk hatiye perwerdekirin wê bişkînin. Ew ê berovajî vê wê hêza me, sekna me, rêxistinbûna me li beramberî vê yekê, li beramberî van êrîşan wê daha xurtir bibe. Li ser vê yekê jî niha em dikarin bêjin di kêliya ku êrîş çêbûn bi dehan em dikarin bêjin bi sedan milet, jin, dayik, bav daketin qadan û van êrîşan şermezar dikin. Û her tim jî wê ev hêza ku hatiye birêxistinkirin wê li qada bin wê van êrîşên dewleta Tirk şermezar bikin û heqîqeta dewleta Tirk û hişmendiya wê û îstratîciya ku taybet dixwazin li ser herêmê bidin avakirin, em ê ji dinyayê re bi berxwedana xwe û bi rêxistinbûyîna xwe û bi zanebûna her hevalekî me yê şehîd em ê vê yekê ji dinyayê re eşkere bikin û bi vê helwestên ku ji qadên şoreşa jin, ji qadên berxwedanê ku bi sekinekî rêxistinbûyînî û bi helwestekî ku bi rihê hevalên şehîd ku çawa her car li pey van hevalan soza bi hezaran milet tê dûbarekirin, bi wê sozê em ê van êrîşan vala derxînin û em ê civakekî azad, serbixwe di hundirê em bêjin Kurdistanê de Rojhilata Navîn de ava bikin.